Ez nisbetî min, ez navê min Cemal Yûsif Mehmûd Botanî me. Ji dayikbûyê Zaxo me û sala 1956ê li heyva 11 ez ê hatîm dinyayê li bajêrê Zaxo. Xwendina xwe ya destpêkê û belkû ya nawendî û amadeyî jî gelek gîr û giriftê diketînê ji ber çend egereka êk ji wan wez'ê siyasî çunku her sala 63 babê min endamekî partiyê bî hat girtinê, piştî hatî girtinê hat nefîkirinê li xaroa Iraqê û bî sebebê hindê em tûşî gîr û giriftê aborî jî bîn. Girtina wî em tûşî kêşêt aborî jî kirîn, em tûşî meşakilê dî jî kirîn û em tûşî dabiranê jî kirîn li xwandinê. Em hatîn merhela li dîv de ya nawendî her wesa li navbeyna sala 70 bo 74ê dîsa me iltîhaq kir bi şoreşê ku wî wextî em li sê mutewesitê bîn. Dîsa dabiran ket xwandina me û me dest ji xwandinê berda. Paşê salekê jî em çûn li çiyayî, hem babê min pêşmerge bî, babê min pêşmerge bî û hem ez jî nav qutabiyan da bîm wî wextî wî serdemî. Em dabiran dîsa ji xwandinê û xwandina me dîsa ji kîs me çû. Em hatin merhela amadeyiyê nefsî tiştî, em tûşî gelek gîr û girifta bîn, hem yê siyasî, çunku me dest bi rêxistinê kir, rêxistinê nihînî û me dest bi xebatê ve dîsa kir piştî sala 75ê. Dîsa em tûşî dabiranê bîn û me neşiya em kuliya xwe temam kîn heta salê direng berî belku hidûdê berî 25 sala wisa me şinî kuliye xilas kir. Yani kurt û kirmancî em ji ailekî rêncber bîn, bes ser hindê ra jî em ji me xwe deyna ji ailekî mizahî bo qeziya xwe, bo kurdîniyê û ewî wextî hem karê rêxistinê û wekû bab, wekû bapîr û wekû kes jî wekû dibêjin me ev mesîre berdewamî pê da û hêvîdarim cîlê dîf me da jî mesîra kurdîniyê û doza xwe ya rewa bernedit belkû dirêje pê derê wê xebatê bit heta rizgariyê. Ya ji hemiyê lik min muhîmtir ewî riha kurdîniyê nîşa me kir ku em daîmen rêka kurdîniyê bernedîn û muanatê wî jî bû me bî ders. Yani sala 63 bîra min têt wextê girtîn em çûn sicna Mîsil, li sicna Mîsil jî her digot xwandina xwe bixwînin û hîn jî dê mezin bin, hîn jî dê vê rêkê girin. Û gelek cara digot belku hîn ji me baştir vê mesîrê temam bikin, em çunku xwandina me nîne û em ne xwîndewarîn, bes hîn dê medresa fêr bin, dê xwînin, hîn dê ji me baştir mesîrê temam bikin. Li nik min muhîmtirîn ders ew derse bî wextê em fêrî kurdîniyê kirîn. Nuqta duwê jî em fêrî exlaqî kirîn. Em serê xwe neçemînîn bû dijminî, em tiştê seqet nekîn, em hewl bidîn ku em însanê amilê bînayê bîn, em yê xizmeta xelkê xwe bîn, yê miletê xwe bîn, ne eziyeta miletê xwe bidîn, eksa wê xizmetçiyê miletê xwe bîn. Heker em gehiştîn wezîfeyekê jî em ê wezîfeyê bi kar neynîn bo meramê şexsî, belku em ê bi kar bînîn wê wezîfeyê bo xizmeta miletê xwe û welatê xwe da em jî wekû miletê diyê dinyayê pêş bikevîn. Diyar e jiyana zarokîniya me bi besateta xwe ve û van kêmasiya ve, ji nahiya aborî ve û wekû dibêjin ew tiştê li ber destê cîlê nûke hey belku 10%, 5% ya wî wextî nebî, bes ser hindê ra jî xoş bî. Xoş bî, tamek dî hebî û hem li medresê hevalêt medresê hebîn, hevalêt min gelek hebîn. Gelek ji wan gehiştin mistewayê bilind. Nûke li welatên biyanî ne, hindek ji wan jî yê çûn ber rehmetê û hindek jî ji wan mecalatê dî yê bazirganî girtin, ticaretê girtin di jiyanê de û hindek jî derbederî Emrîka bîn, nûke jî mal û îyal ve hemî yê li Emrîkan in, salê di nota de hemî derbederî welatê Ewropî û Emrîka bîn. Wellahî navê wan yê zarokîniyê min van roja hevalek xwe diyar kir ku li Dihukê ye û yê zarokîniyê ye, nûke bazirgan e li Dihukê navê yê Ebdulwehab e. Ca min ew hevalê min yê zarokîniyê ye û me zikrayatê zarokînî gelekê pêk ve heyîn. Nûke yê bî bazirgan li Dihukê û min eve teqrîben ji zarokîniya heta nûke hêşta min nedîtiye jî. Telefonê yê gotîn min, me bi telefonê li gelê ku diaxiftî. Hêşta enî ew firsete ew nebîye em vê fetreya nêzîk yê min yê bo min derkeftî ku yê derbeder bîn li Tirkiye ne Stenbolê ne exlebê wan. Bes êk ji wan yê may li vêrê, ez şinî pê hesam êk ji wan yê li vêrê ye, êk ji wan hevalêt min. Mamostayê me yê til îbtîdaîyê li destpêkê sefa êkê li bîra min e Mislawî bî navê yê Ebdilxenî bî. Ebdilxenî mamostayê me yê sefa êkê bî. Çimku em sala 62yê daxilî mektebê bîn. Sala 62yê em daxilî mektebê bîn. Ji berî ez bêjim em mektebê li Zaxo çûyîn medresa ûla li îbtîdaîye sala 61ê li nehî Eylûlê şoreşa Eylûlê wextê dest pê kirî li bîra min e. Çimku wextê şoreşa Eylûlê dest pê kirî li nehî Eylûlê yazdehî Eylûlê li bajêrê Diyerî da bes li Zaxo nehî Eylûlê rizgar kirin. Ca em zarok bîn pênc salî em birîn nav bax û bîstanê dewrûberê Zaxo ji ber gotin dê teyare li bajêrî din dê qesif kin bajêrî dê xelek xelk gelek êd kuştinê ji ber hindê em birîn nav darûbarê dewrûberê di bajêrê Zaxo. Ca rezek hebî digotinê rezê begî heta nû ket mînit li Zaxo. Em wext bê zarokî em çûn li wêrê em çûn nav wan darûbaran berê xwe dînê Gelek pêşmerge jî yê li nav wan dar û baran e. Ew ji bîra min naçit wekû pêş her li pêş çavê min e ew destpêke nehî Eylûlê. Em çûn îptîdaiyê piştê îptîdaiyê sefa em çûn sefa duwê em çûn sefa duwê ew bî bavê min hat girtinê mamostayê me êk ji wan Xalid Hisên bî nûke sax e li Zaxwe şair e. Şaire û nûser e. Cehwer Efendî bî, li Zaxo bî, Hişyar Hişyar Umer bî, xelkê Zaxo bî, Sindî bî. Ev e mamostayê me yê îptîdayiyê bîn, midîrê me jî ewî serdemî Haşim Tebîr bî, yê çûyê ber rehmetê. Ne nisbetî me li îptîdayiyê bi vî rengî bî, jiyanekî besît bî, bes ji bîra me naçit jî wextê xwarinê dan me. Da bi dersa duwê da me bin qaeyekê da xwarinê deynin ser mêza şîr dan me û fêqî û sêv pirteqal ewî wextî û penîr nîvişk hindek cara hindek hebkêt masya evêt xir evêt ew dan me bo bo siheta me. Yanî bi zarokîniyê rîayekî xwarinê û sihî li destpêkê wî wextê me sala 62 û sê eve hebî. Piştî 63 û mufewazatek çêbîn li 64ê, 63 ew bî ew mişkîle çêbî heta 64ê 64ê piçek înfiracek çêbî yanî berew mufewazata û berew û wez'ek dî hatin berdanê pişt 64ê. Xwendina me ya medresê hêdî hêdî me ku dibêjin çûyîn heta em hatîn gehiştîn sala heftê heftê em daxilî mitewasitê bîn. Mitewasitê bi celvêrê em çûn. Em çûyîn nav rêzê yeketiya qutabiyan de. Em çûn nav rêzê yeketiya qutabiyan Kurdistan de li bîra min têt em salet 71 duê em çûyîn def rehmetî Mela Mistefayî. Em çûn Hacî Umran. Em li wî wextî li qutabiyan bîn. Em çûn seredana wî me kir li wê dê ewî serdemî. Bo heftê bo 74ê hişyarbîneweyekî gencan hebî bo nav hereka kurdî û bi taybetî jî dewrê qutabiyan hebî. Ji bîr nakim ku hindek rêxistin jî hebîn belku bes li def me ne li astekî bilind bîn nisbetî gencan. Meselen komela Marksiyet Lînînî hebî bes zêdetir li alê Silêmaniyê û Kerkîkê wan minteqê huzûra wan hebî. 74ê şînî me me em pê hesiyan ku ev e tenzîme Kosayê hey ew bî sala 74ê li nav şoreşê de Mele Bextiyarî peywendiyê li gel min kirî. Me li gel min û gel çend kesekê diyê dikirîn bo rêxistina komelê. Sala 74ê li Pênciwîn. Em wî wextî piştî qesfa Qel'edize sala 74ê em belave bîn li navbeyna Helepçe û Pênciwîn û Deşta Şarezûr belave bîn li dêhatên wan, li gundên wan ku ji ber qesfa teyara. Û her wesa tenzîmek dî jî hebî wî wextî kajîk. Kajîk hebî wekû partiyekî neteweyî perist yanî gelek tundrew bîn bo nahiya meselêt neteweyî da. Yanî gelek dijî Tirkomana bîn, gelek dijî Ereba bîn, heta ew Tirkomanê li gel me jî dijî wa jî bîn. Ji ber hindê ma qetîskirî biçî kêm ew ji li minteqa Silêmaniyê zêdetir. Ya me zêdetir em di nav qutabiyan de bîn heta neksa şoreşa Eylûlê. Zaxo bajêrê xoşewîstiyê ye, bajêrê xebatê ye, bajêrê hunerî ye, bajêrê keyf û seyranan e û bajêrê aborî ye dikevin de wextê bazirgan dihatin avê derbas dibîn ji berî ev pire dirust bibin salê heftê xelkê ticaretê dikir, xelkê navbeyna başûr û bakur ticaretê dihat kirinê, bazirganî dihat kirinê. Zaxo bajêrê pêkvejiyanê ye û Zaxo êk ji wan bajêran e gelek miameleyekî baş li gel xelkê Ermen yê mihacir piştî qetl û ama wan sala 1915 teamulekî gelek baş hat kirinê ji terefê xelkê Zaxo ve û gehişt bi wê radê ku Papayê Vatîkanê mîdalyeyekî zêrînî pêşkêşî wan kesayetiya kir bo mîsal bêjim bo Hacî Axay û bi wan kesayetiya kir ku ev ê derheqî başiya wan derheqî Ermeniya de karê baş kirîn û nehêlayîn kes eziyeta wa bidin. Her wesa cihiya jî cihî Yehûd Kurdistan tu berê xwe bidiyê di wê kitabê de ku xelkê Zaxo gelek muameleyekî însanî û baş yê li gel cihiya kirî. Salê siha de cihiyê dizaxo, pitir bîne ji bisirmanê dizaxo û li gel mesîhiyê dizaxo. Bisirman û mesîhiyê dizaxo pêk ve nedibîn hindî cihiyê dizaxo. Eve jî wê nîşa did ku pêkvejiyan li Zaxo, pêkvejiyanê ayînî li Zaxo, hem bisirman, hem mesîhî û hem cihî pêkve dijiyan wek ku tu bêjî sê aîle bin pêkve bijîn. Û karê pêkve dikirin, karê bazirganî dikirin, karê şûlî pêkve dikirin, eleqatê wan baş bîn û heta wan sala jî belku cihiyê di Zaxo wextê têt behsê dikin, behsê Zaxo dikin, niho baştirîn firqa musîqî û hunerî yê li li Îsraîlê çêkirîn xelkê Zaxo ne. Xelkê Zaxo ne. Inca eve vê diîne derê ku bajêrê Zaxo ne bajêrê întîqamê ye, ne bajêrê hindê ye derheqî diyanetê dî de şerangîz bit. Pêşiyê ji min ve coğrafya dewrekî esasî dît. Yanî çunku bajêrê Hidîdî bî û hicra Kurdêt Bakur wextê berew başûrê dihatin miheta wan ya êkê Zaxo bî. Zaxo sedikinîn. Uca tu diqetê bidî ew hunermendê dihatîn Başûrê Kurdistanê exlebê wan li Zaxo sekinîn bîdayetê. Yê li Zaxo sekinîn mudetekê li Zaxoyê dimayîn heta şinî fetreyekê neşûnima kirîn yê berew bajêrê dî yê çûyîn. Ji min ve sebebê here esasî bajêrê Hidîdî ye. Bajarê Hedîdî ew xalekî esasî ye û dîv de jî tenewua dînî, hindek cara tenewua dînî bi xwe jî bi amilê pêşkeftinê nisbetî wan yanî cidabînê heye ev e cihî ye û ev e ermen e û ev e mesîhiyê dîn e, kasolîk in, kildan in, ev e û gel bisirman a. Ev têkiliye pêşkeftinê çêdikit. Pêşkeftinê çêdike tenewu'ê heye. Tenewu hindek cara bi teamulekî baş tu li gel bikî bi teamulê pêşkeftina miletekê. Xelkê Zaxo amilê zatî jî belkû dewir hebit. Yê hikûmraniya Zaxo kirî begê Zaxo kesayetiyekî medenî bî. Yanî cil û libasê wî qat û rîba dibî, îngilîzî dizanî, erebî dizanî, kurdî baş dizanî û mirovekî nîştîmanperwer jî bî Hazim Beg, Xwedê efî kit û begê Zaxo begê begê Zaxo yanî Begê Zaxo bi am di xizmeta xelkê xwe de bîn û hewl didan ku ewî zemanî tundûtîjiyê beramber xelkê xwe nekin. Yanî çend meseleyekê heyne li Zaxo gelek cara behs tê dikirinê dikevin de gel mala Hazim Begê. Yanî evê êkî haşa dizî kirîba da bêjt ew xetayê begî ye. Bêjt heker beg beg bit divêt nehêlê dizî çêbit. Heker êkê te'dayî li êkê kirîba da bêjt xetayê begî ye. Bêjt heker beg beg bit divêt nehêlit kes te'dayî li kesê bikit. Heker êk feqîr ba û nerazîbîna xwe derbirîba, gotiba meselen min jiyan nîne, min meîşet nîne, min erzaq nîne û axiftinê nexweş gotiban rehmetî Hazim Begê. Hazim Begê întîqam jê nedikir, nedikir di sijnê ve. Nedigirt. Eksa wê, dabêjt eve ji birsa de we dikit. Ji birsa de xebera dibêjit. Ne razî ye çunku îmkanatê jiyanê nînin ji ber hindê ew xebera dibêjit. Xebera dibêjit ji ber halê xwe xebera dibêjit. Ew nedibêjit min. Ew dibêjit halê xwe yanî halê min ne baş e ji ber hindê wa xebera dibêjit. Dê kerem kin herin hindek savarê bo bibin, genimî bibin, şekirê bibin, tovçayê bo bibin, ronî donî bibin. Bibin mala wî. Ew ew mala wî mianatê diheyn ew. Da beg şevê. Cêbek hebî da erzaqî tiştî kete ti cêbê da da bi wê mala feqîr bit ewa nerazîbîna xwe diyar kirî ewa xeber gotîn ewa nerazî bî. Ca eve enî hikmetekê tê de ye ker tu hakim bî divê tu ewelen nehêlî miletê te birsî bit û mihtac bit û tengav bit. Heke te xwe kir hakimê welatekê divê tu emn û asayîşa welatî biparêzî û tu eynî wextî de Tu mal û milkê wan biparêzî, erz û namîsa wan biparêzî û dîv de tu azadiyê jî bidî wan yanî ne hema tu bêjî ez hakim im û xilas. Hakimê mutlaq im û çi dî ez ez çi dî nakim bo miletê xwe. Hukimraniyet nayê dikirinê pî rengî. Salê heftê û li heyva Adarê, yazdeyê Adarê, piştî beyana yazdeyê Adarê derketî, Diyar e dilxweşiyekî mezin bî bo miletê Kurd. Bi am. Belku nek her Kurdistana Iraqê, parçê dî jî yê Kurdistanê dilxweş bûn ku Kurd gehişt mihetayekê, ew miheta çêdibit hukmê zatî bit, çêdibit tiştek dî bit, çêdibit kêmtir zêdetir, yanî îtîrafekî resmî mafê miletê Kurd. Xelkê aheng gêran sala vê salê de aheng gêran çûn pêşiya pêşmergeyî li dewrûberê di Zaxo li cihek dibêjinê Hîzawa ahengê mezin gêran xelkê îhtîfalat kirin bî tiştekî werçerxanekî mezin bo xelkê me. Di eynî wextî de xelkê me yê genc jî hişyar kir. Xelkê me yê genc hişyar kir, her li wî wextî êketiya qutabiyan ya Kurdistanê hebî û û ew êketiya qutabiyan wî wextî li ya Kurdistanê rastî dewrekî baş dît. Di nav gencan de li Senewiyê di Zaxo û bîra min tê di wextê em şinî daxil bîn û yekem kombîn me kirî ya qutabiyan û wextê digotin me deqîqeyekê rawestin ser giyanê paqijê şehîda şehîdê di Kurdistanê yanî bawer ke yanî weko Wekû tiştekî hedesek bî bo me em hind wesa me pîrozî berê xwe dida vî haletî ku em şinî çîn di nav qutabiyan de û em li ser wekû dibêjin li destpêka jiyana me ye û em bedel îştirakatê di xwe dê dîn an jî dê hindek çalakiyê besît jî kîn an jî dê car car her Fetre fetre kombîna kîn yê resmî an jî em dê sefreyekê kîn an em ê seredanekê kîn an jî em dê çi hindek gencê dînî nav rêzet qutabiyan de da berfirehtir bikîn êketiya qutabiyan û ji min ve jî êketiya qutabiyan mihetayekî gelek muhîm bî bo tu biçî di nav hizbayetiyê de. Yanî Yeketiya Qutabiyan dergehek bî tu biçî di nav kurdayetiyê de û ji nav kurdayetiyê de jî biçî di nav hizbayetiyê de û bibî însanekî hizbî û hizbiyekî çawa tu bêjî hişyar, hizbiyekî xwîndewar, hişyar û niwatek bo paşerojê. Nisbetî me em wekû genç wî wextî bîdayeta jiyana me 14 salî, 15 salî ji alekê ve em zurûfê me yê iqtisadî û meîşî yê berteng me ji alekê ve şûl dikir. Meşalekê ve dixwend. Meşalekî ve jî xebat dikir. Yanî yanî gencê wî wextî bîrkirina wî yanî çimku meîşet bi am ne hind baş bîye xelkê tu biba havîn viya ba tu çûba te şûl kiriba. Da tu pêdawîstiyê xwe yê di medresê peyda kî. Û di eynî wextî de jî Diviya va tu bixwînî, tu nacih bî û ya dîv da jî tu xebatê bikî, bixwînî. Yanî belkû hindek tişt besît hebîn dan me, me dixwandin. Bes ser hindê ra jî muhîm bî bo me. Ev mesûlêt me yê qutabîyan wextê tiştekî digotin îltîzam hebî û û pêgîrî pê hebî. Çinku qudsiyeta xwe hebî û eve hemî te eve te encam dida tu ne çaverê bî beramber tiştekî êk bide te. Yanî an destkeftekî madî bide te. Te bo qeziya xwe dikir û tu minetê li kesê jî nakî û ji pêxemeta qeziya te jî hemî tişt sanahî ne. Hemî tişt wek ku ereb dibêjin kullu şey'in tehûnu min eclil qeziye. Hemî tişt ji pêxemeta qeziyê. Tu da çî tanzîmata kî û tu da westî û îhtîmala bi şevê, bi rojê gotiban te, her lehzeyekê tu da amade bî wî karî encam dî bê bê muqabil. Heta salê 74ê ji wan qutabiyan gelek ji wan çûn dewrê pêşmergayetiyê de. Yê sinûfê pêşmergayetiyê. Yanî meselen dabêjin dewra saroxan ya 106an e an ya muderreatan e yan jî dabêjin ya dûşkan e dê fêr bin yan jî dewrêt kadirêt hizbî ne. Kî çûn adeten van ciha ew bîn ew ê zêdetir nav rêzêt qutabiyan de. Çi nav rêzêt qutabiyan de ew ê çûn wan û gelek ji wan jî belku şehîd dibîn pêşmerge dibîn pêşmerge û hem dibîn kadirê hizbî û hindek dibîn pêşmerge li cebhata û fêrî çekê baş dibîn bi hukmê hindê ku xwîndewar in û şehrezayê diheyn zêdetir çûn pêş. Ev nisbetî min jî ez jî sala heta sala 74ê nav Rizit Qutabiyan de min xwe deynat yanî gencekî mitehemis û çalak û û çunku wekû backgroundekî kurdîniyê me hebî bila bavê min bapîrê min daîmen yanî ev tişt yanî wekû nasîhetek bî bo me û me mianatê wê jî dîtibîn zîndanê siyasî bî bavê min ji ber hindê me dilsoziya min çûn di nav de. Heta sala 74ê me îltîhaqa bi şoreşê kir. Bavê min bî pêşmerge û ez jî bîm qutabiyan. Em çûn ji vêrê ji Zaxo em çûn Hacî Emranê piya ey wextî. Yanî belku heta deh roja min pirêkê ve bi zivistanê heyva êk heta em gehiştîn wêrê piya û li wî wextî dî de me li wêrê teqdîmî dewra kadira kir. Ew bî em çûn piştî qesfa Qel'edizê sala 74ê em belave pê kirin, em hemî çûn, em çûn minteqa Helepçe û minteqa Pêncwîn û û her gundekê medresê di gunda hindek virê kirin wêrê ji ber qesfa Tahara çimku Camîa Qel'edizê wextê xwe Camîa Silêmaniyê birîbîn Qel'edizê gelek li wêrê şehîd bîn. Ji ber hindê nedibiyan tecemûet mezin çêkin ji xutabiyan û ji teleba bi am ewî wextî. Kak Mela Bextiyar ewî wextî lawan bî. Lawan da bî bes kak Mela Bextiyar ewî wextî wek tenzîm komela bî, komela Marksî Lînînî. Wî ca li ser daxwaza Şehîd Xala Şihabî ewî peywendî bi me hindek behdîniya vekir. Gotin divêt hindek behdînî bên nav rêzê di komelê de. Û peywendiya wî li gel min li Pêncîn bî li sala 74ê. Ew yekem peywendî li gel min kir û li gel disêkekî diyê di behdînî kir ku em biçin nav rêzê Komela Marksît Lînînî de. Ey wextî Hindek wan hevalêt me yê ji me şehrezatir û ezmûntir kitêbit înan ey wextî kitêbit Marksî Lînînit înan, kîtabatêt Mao Tsungît înan, kurasatêt wît înan. Ey wextî diviyan yanî wekû çawa tu bêjî dewratê tesqîfî em jî daxil bîn yanî em jî tiştekî lê bizanîn. Bi rastî jî li def me ew me gulê nebibî yanî min bi xwe beş bi halê xwe min bi behdîna min seh nekiribî. Bes piştî ez çûyim wêrê û. Û min ew dîtîn û min çend careka ew hevalê li wêrê dîtîn. Şinî wekû dibêjin ew fikre bû me hat ku ev e tiştek dî jî yê heye di nav şoreşê de û me ha jê nîne. Wellahî dîtina min ne şexsî bî bo wî çunku em nisbetî me em biçîk bîn bi umrî ve bes Seyda Yanî remzekî muhîm bî li minteqê û bi taybetî jî li Zaxo. Û Seyda hem wextî de katib edl bî li mehkema Zaxo û minazilek jî bî di nav rêzê partî de û gelek eşkence hatibî daniş ji rejêmê. Yanî bavê min berdewam bi me behs dikir ku Seyda Gelek eziyet û mianatê dîtîn ji destê rijêmê. Tabî ê nav nav gelek navê dî jî yê heyn yanî li Zaxo ewî serdemî ji berî şoreş dest pê bikit şoreşa Eylûlê li Zaxo pitir ji hizar kesa rêxistî bîn. Yanî belku bi dehan jin nav rêzê di rêxistinê de bîn. Ji berî Şoreşa Eylûlê dest pê bike. Û diyar e kesayetiyê wekû Hemze Ebdulayî, yê wekû Şebanê Seîdî rehmetî, yê wekû rehmetî Şefîqê Miho Seedila, wek rehmetî Osman Qazî û gelek kesayetiyên dî yê di bajêrê Zaxo dewr û tesîr hebîn li hişyarkirina xelkê de li wî serdemî. Sala 75ê neksa şoreşê nisbetî min karesatekî mezin bî. Yanî em wî wextî li urdugayekê de bîn, em birî bîn Îranê, li navbeyna Sine û Merîwan li wî urdugayê de em nav xîveta de bîn, me xwe dûrê me befir bîn hişta. Me heta spêdê nivistin kes neşiya bimvit. Te guhê xwe da nav xîveta de xelkê digirît. Te guhdariya xelkê dikir yê digirîn. Xelk ser lê şêwa bî. Xelkê nezanî ev e çi karesat e bi serê we hatî. Ji alekê ve Îranê ev e bi serê me îna û em ê di Îranê danîn. Ji alekê ve dibêjin her kesekê vê çi dixwe teslîm bikit bila çi dixwe teslîm bikit. Ji alek dî ve jî hindekê dihatin digotin heker dê çin Ewropa, Emrîka, Keneda navê dixwe binivîsin. Hindek ji hevalêt me çûn Ewropa û çûn Emrîka û Keneda û em hindek jî vegeriyan bi rêka Pêncwîn. Em hatin me xwe teslîm kir. Em hatin Silêmaniyê û em dîsa çûyîn her êkê çû bajarê xwe û cihê xwe û xwendina xwe. Karesatekî mezin bî, hem eskerî bî, hem karesatekî siyasî bî, hem karesatekî nefsî bî, saykolojî bî û tesîra wê ne li Kurdê ti Iraqê bi tenê kir. Tesîra wê li her çar aliyê Kurdistanê kir. Yanî bîra min têt em hatîn Merîwan, em hatîn nav bajêrî, jin û zelam li ser cada digirîn. Kurdê di Îranê. Gotin ev e mala me dîsa mîrate bîve. Û dikirin hewar hewar û û nerazî dibîn û ev e çi çi belayekî hatiye serê me dîsa. Ev e boçî wisa ev e bi serê me tê. Diyar e em bê xuda nîn. Me kesê xwe nîne. Me pişt nîne. Û ev e hemî em ji rexnê zêdetir jî dihatin girtinê. Hindeka digot xetayê me ye, xetayê me jî tê de hey. Hindeka digot em dê şoreşê berdewamiyê pê dîn. Hindeka digot em ê mefrezê partîzanî çêkîn. Û li çiyayê Kurdistanê em çekî nadeynîn, em dê berdewam bîn. Hindeka jî digot nexêr em dê çîn rînî xwarê şol kîn, karî kîn, kasibiyê kîn, hem ji alekê ve eyalê xwe xudan kîn, hem ji alekê ve dê xebata xwe berdewamiyê pê dîn heta. Firsetek dî bû me bêt pêş em dîsa dest bi şoreşê bikin. Sebebekî here esasî ku carek dî ez dibêjim mesela cografya em ev dewletê eqlîmî çi hereka kurdî biçit pêş û ev çar aliyê dewletê dewrûberê me rehmê bi me nakin dê tecrûba me ji nakin. Û dîv de amilê dewlî ji min ve ne ew amilê nazic bî û eleqatê me ne ew eleqatê muhîm û stratejî bîn li gel wan heta dîfaê ji tecrûba me bikin an ji wî kiyanê me bikin ev ê me hey. Û dijminê me jî amade bîn hemî misawema bo êk û du bikin. Tenazilata bo êk û du bikin da bişên şoreşa me ji nav bibin. Û em bi xwe jî di nav xwe de ji min ve ne gelek muteras bîn yanî sifûfê me Ji min ve ew jî me xelel li wê de hebî îtîmada me destê me li ser milê di xelkekê bî ew xelke ew bi xwe dijmin bî. Her wextekê destê te ser milê dijminî bid dijmin dîrî te bikevit tu dê kevî. Destê me jî li ser milê Îranê bî Îran ji me dîr kevt em ketî. Me ne aborê xwe ava kir bi temametî. Û me ne xutêt bedîl deynan heker eveş me ve bin dê çi bi serê me yê. Yanî dewletekî dagîrker çi Îran bit, çi Tirkiye bit, çi Iraq bit, çi Sûriye bit. Yanî wextê tu îtîmada xwe kullî deynî ser wan, sibehî ji te dîr ket dê çi yê di serê te? Bedîl çi ye heker ew ji te dîr ket? Bedîl çi ye heker ew de'me ji te birî? Eva ew bedîle me ji min ve me baş dîrase nekir û ew dewletên zilhêz jî diyar e mesalihêt wan ne hinde em bi wan muhîm bîn heta berjewendiyêt wan li gel waqi'ê me cûd bit û dîfa'ê ji me bikin. Yanî amilê dewlî ne hinde nazic bî ew wî wextî meqûleyek hebî belku wî wextî baw bî edeme tedexul fî şuuni daxilîye. Yanî tu tedexulê şuuni daxilîyê welatek dî da nekî. Îranê, şahê Îranê li gel Seddam Hisênî li Iraqê îtîfaqîya Cezayîrê kirin û ew tebxe durist kirin li Cezayîr. Û Kurd tenazil kirin bo şahê Îranê û vê tenazilê ewan jî hemî ew harîkariye û de'ma eskerî û de'ma îtadî û ew hemî ji me birî û hidî jî li me girtin. Ey wextî me bedîlek dî jî nedeynat ku şerê partîzanî bikîn, bêjim ji Zaxo heta etrafê Xaneqînê belkû me şiya me farizê partîzanî çêkîn, me ew jî nekir. Ji ber hindî bî sebebê hindê ku ev xelke exlebê wan teslîm bî û çekê xwe deynan û beşek jî man Îranê, beşek jî çûn derbederî dinyayê bîn.